Fîlma bi navê Yek Deng ku di meha Adara îsal de li Norwêcê hate kişandin, bi çîroka xwe ya bi bandor balê dikişîne ser xwe. Mijara fîlmê li ser hest û xebata ciwanekî ye ku dixwaze ji bo berxwedana Kobanê çalakiyekê bike. Lehengê fîlmê ciwanekî ji Kobanê ye û ji bo piştgiriya xwe nîşan bide bi tena serê xwe berê xwe dide lûtkeya çiyayê herî sar yê Norwêcê li wê derê agirekî pê dixe. Fîlma Yek Deng piştî kişandina wê heta niha di şeş festîvalên cuda de yên sînemayê de hatiye nîşandan û hatiye ecibandin. Zagros Çetinkaya nivîskar û derhênerê fîlmê ye. Kobanî îro alî wî hatê girtine. Ez dixwazim Kobanî re alîkar bim. 1026 bi zilm û zordestiyê dest pê kir. Piştî şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Ziyad Heleb, Denîz Çiya, niha şer gihîştiye Kobanî û herêma Cizîrê. Nivîskar û derhênerê fîlma Yek Deng Zagros Çetinkaya ji Norwêc ji Stavanger li gel min e. Zagros bi xêr hatî. Destê te sax be bi rastî. Tu her hebî. Tu Kurdekî ji Bakurê Kurdistanê li ser Kobanê te fîlm çêkiriye. Çîroka fîlma Yek Deng çi ye Zagros? Di wêjeyê de gotinek heye, dibêje bi tenê me wekî Skandinavya. Bi rastî Skandinavya li ser xwezayê xwe çiqas xweş be jî, ewqas jî li ser tenebûnê xwe wek cehennemekî ye. Ve 2026 ji bo me Kurdan bi êşeke mezin dest pê kir. Destpêkê Rojhilat, dûra Şêx Meqsûd, Eşrefiye, dûra Heseke, Kobanê û deverên din de. Wek Kurdistan, Ewropa jî hemû li derve bû. Lê cihên li Norveçê hebûn, her kes bi tenê xwe bû, nikanîbû derketibû derve. Belkî wek paytext wek Oslo her roj rojane li derve bûn. Lê pir cihê din jî hebûn belkî hefte rojekî derdiketin an jî du hefte carekî derdiketin. Gava min dest bi fîlma Yekdeng kir, min jî xwest bi hestiyê xwe, bi hunerê xwe tiştê min kanîbû ji dest min dihat. Min xwest ez jî hestê xwe bildim. Me senaryo nivîsand lê senaryo nemeşî. Pirsgirêk ji aliyê teknîk de derket, ji aliyê tiştî din de va. Belê. Heta derket vê demê de hevalek li min gerî. Xwest dilî xwe ji min re veke. Got bi rojan ez li derve me tu kesî nabînim, tu Kurdan nabînim û min jî berî xwe da çiya. Min agirek li wê derê vêxist. Wê demê de jî çiya li pêşê min derketibû lîstikvan Îbrahîm. Min got Îbrahîm fîlm bi çi avayê em xelas bikin nizanim lê berî xwe bi çiya de. Got mamosta em ê li çiya çi bikin? Min got nizanim lê em zaroka çiya ne em ê li wê derê bi avayekî em ê fîlmê xwe bimeşînin. Sahneyek yek tene hebû li mal bû. Îbrahîm dixwaze bi malbatê xwe re têkiliyê çêbike. Lê înternet qut e, dengê wan te hev dinagine. Îbrahîm jî xwe li çiya vane texe, li dawiyê li çiya agirê xwe ve texe, birayê wî peyamek jê re dişîne, dibêje em baş in. Fîlm bê senaryo hat çêkirin û ji bo wê jî zêdetir balkêş bû, zêdetir li festîvalan baleke mezin kişand. Heya niha nêzîkî şeş festîvalan cih girt û ji wana yekê xelat girt ê Best Drama girt li Brîtanya li Londonê. Çîrokê Îbrahîm jî bi vê avayê hat maşandin. Zagros min dixwest çek bêjim yanî lîstikvanê te, qehremanê te hemû tiştên di filmê de şexsek e, kesek e. Îbrahîm e. Rast e. Aha. Te çima li film madem tu behsa Kobanê dikî, te nikaribû biçî Kobanê. Te bi xwe Kobanê dîtiye Zagros? Nêzîkî pênc sala ez li Rojava bûm, wek rojnamevan li ser ragihandinê Danîmarkê min kar kiribû. 2014 cara yekem ez li Kobanê bûm, şerê Kobanê de bûm. Dûre heya Bahûzê. Ez li her wextekê diçim dihatim. Ji bo wê jî Rojava pir baş nas dikim. Wê demê de mixabin derfetên kendê me tune bûn. Ez jî wek di cihê xwe de min xwest dengî xwe bidim. Ne bê deng bimînim bi hunerî xwe tiştî ji dest min de tê min xwest çêbikim û min jî bi fîlm. Ew dengê xwe derxist. Te gelekî baş kir. Te yek deng e, bi rastî yek deng e, lê pir deng e ne? Yanî te şeş festîvalan de film hatiye nîşandan, xelat standiye. Yanî edî ne yek deng e ne, edî bû pir deng. Ev filma edî bû dengê hemû xelkê Kobanê. Û gava min dest bi fîlm kirê, min wek çîrokeke Îbrahîm dest pê kir lê ew çîroka wergerê ê Kurdan. Ji Dersimê, ji Zîlanê heya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hemû komkujiyên Kurdan li wê derê didin. Li wê derê de fîl dengek duyem heye, ew jî wek lîstikvanî duyem cih digire di fîlm de. Min li vê derê wek metodeke nû bi kar hanî. Min nexwest ê klasîk bi avayekî bimeşînim. Ji bo wê jî me metodek nû ava kir û piştgirî hebû ê Wehbe Romî hevalek me hêja bi dengê xwe pêşkêş wanî ê nûçeyan avê tevlî mabû ji aliyê muzîk de Hozan Wezîr hebû çiqas pêş kamera niha ez bibim jî li pêş min bi rastî tîmeke xurt tîmekî hêja hebû bê kedê wana bê dengê wana yek deng ewqas pir deng nedibû. Belê. Û ji bo wan spasdar im. Zagros te her hebî, kêfxweş bûm. Li gor ku ez ji kurdiya te fêm dikim tu xelkê Anatoliya Navîn î? Rast e. Gava ji min dipirsin tu ji ku derê ez dibêjim berî zewacê lê dû zewacê. Berî zewacê tu ji Anatoliya yî? Erê, berî zewacê ji Anatoliya Navîn im, dû zewacê rê jî ji Efrînê me. Ji Efrînê? Zavê me yî? Erê. Te her hebî. Zavê Efrînê me. Tu zavayê me yî, tu zavayekî hêja yî yanî bira Efrînî serê xwe bi te bilind bikin. Enişte me. Enişteyî. Gelekî spas. Zagros Çetinkaya, senarîst û derhênerê filma Yek Deng ji Norwêjê bi mîvanê me bûyî. Ser her du çavan silav û hurmet. Bijî.